هێزên rejîma Esed û Rûsyê di armançkirina deverên li Bakurê Sûriyê de berdewam in. Herî dawî jî rejîmê bajarokê Kefirzêta li başûrê gundewarê Idlibê bi tundî armanc kir di encamê de qurbanî ketin. Çalakvanên di nava gundewarê Idlibê de ragihandin ku balafirên şer yên rejîma Esedê îro danê sibehê bajarokê Kefirzêta bi çend operasyonên esmanî bombebaran kir. Di encamê de du zarok canê xwe ji dest dan hejmarek kesên din birîndar bûn. Ji derên xwecehî ji nava her du gundewarên Heleb û Hemayê jî ragihandin ku şeva borî jî balafirên şer yên rejîm û Rûsyê hejmarek bajar û bajarok li gundewarê Helebê bi taybetî bajarê El Etarib armanc kir. Di encamê de sivîlek hate kuştin û hejmareke din birîndar bûn. Serbarkirin ku li gundewarê Hemayê jî rejîm ji aliyekî û balafirên şer yên Rûsî ji aliyekî din ve gundewarê Hemayê armanc kirin di encamê de kuştî û birîndar ketin. Erdivê derbarê de bo yekem car netewên yekgirtî bi awayekî fermî Rûsya tometbar kir bi pêkanîna komkujiyan li gel rejîma Esed li Sûriyê bê taybetî li bajarê Idlib û gundewarên wê. Ku birêkarê emîndarê giştiyên netewên yekgirtî ji bo karûbarên mirovî û hewarçûnê Mark Lowcock di civîneke Encûmena Ewlehiya Navdewletî de got ev e 4 mehin û rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê êrişî bajarê Idlib û gundewarên wê dike ku ji wê demê ve û heta niha bi hezaran sivîl hatine kuştin û birîndar bûne. Erê derbarî berdewamiya êrîşan ji aliyê rejîm û Rûsyê ve li ser Idlibê tîma hevrîzkarên bersivdanê doh daxuyaniyek belav kir û tê de daxwaz ji civaka navdewletî û aliyên bêbandor kir ku bi erkê xwe rabin û vê bêdengiya xwe bişkînin. Di zûtirîn dem de destwerdanê bikin ji bo rawestandina şer û êrîşan li Bakurê Sûriyê ku di encama van êrîşan de rojane qurbanî navbera kuştî û birîndar dikevin. Serbarê rûdana ziyanên madî mezin li ser mal û milkên welatiyan serbarî durustbûna pêla derbederiyê ya mezin ji aliyê xelkê deverê ve ku heta niha bê sedê hezaran ji xelkên deverê derbeder bûne û berê xwe dane deverên arame.